Kurdên Rojavayî Kurdistanê li Hollandayê federasyoneke ava kir. Armanca wan ji avakirina vê konfederasyonê ew e ku Kurdên Rojava ên ku li wî welatî ango li Hollandayê ne werin birêxistinkirin û him jî peywendiya Kurd û Hollandiyan li wê derê xurtir bibe. Federasyona Kurdên Rojava ya Hollandayê bi beşdariya gelek kesayet û partiyên Kurd hate avakirin. Li gor berpirsên wê armanca wê federasyonê ew e ku Hollanda û Yekîtiya Ewropayê ji bo Rojavayî Kurdistanê roleke pozîtîf bilîzin. Her wekî di navbera civaka Kurd û Hollandî jî pêwendiyek ava bibe. Ez dibînim ev federasyon ev jî gaveke pir giring e ji bo civata Kurd, Kurdên Rojava û Sûriyê li vê derê li Holanda ji ber em dixwazin ku rêxistin ev rêxistineke wanî çê bibe wek û bibe wek sîwanek li bin vê sîwanê hemû rêxistinê dîn gişkî li bin de kar bikin û karibin em jî berjewendî gelê me yê Kurdan li vê derê birêve bibin û û civata Kurd û çi çalakiyên li vê derê çi bin pêş ve kevin civata Kurd li vê derê pêş keve li her warî de. Holenda hêviyeke me heye ev rêxistina bibe halak pêşketî di di xwestekê miletî me de li vê derê û tiştê miletê me jî pêk bîne di hindir vî welatî de û kanibe alîkar be di hindir welatê me de jî bi kurdê me hindir re. Hêviya me wekû wekû Partiya Sûriya Pêşeroj ev ev rêxistin, rêxistina Federasyona Kurdên Sûrî li Holanda çi ev rêxistin be, çi rêxistîn dibin, hemî bi hev re kar bikin, xebat bikin da ku yekrêziya yekrêziya mala Kurd li li derveyî welêt. Hêviya me her wiha ev ev rêxistin bibe bibe sedema wê yekê Kurd li vî welatî li paşguh nemînin, bêpar nemînin Kurdê Kurdên Holanda. Ev rêxistin û çi rêxistinê dî be karin bibin dengê dengê vî gelê me li Holanda. Em her wiha hêvî ne. Rêxistina Federasyona Kurdên Sûrî li Holanda bibe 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 pirrek di navbera welatê Holanda, di navbera Kurdên Holanda û di navbera welêt. Ji bo miletê me, ji bo kara, ji bo eleqata, ji bo zaroka, ji bo pirsgirêka, ji bo ege miletê me xwest pirsekê bike, zanibe welê cîhak heye, kane tewecuh ke lê û kane Zanibe dengê xwe tê yanî kanî dengê dengê te bibîsin yanî munazeme dengê te bibîse û kanibe yanî xizmetê te ke. Ji bo.